Berî fetrakê rastî me gelek astengî di aliyê paqijiyê de yanî têr derbas dibûn. Em jî û milet jî ji ber wek dibê aliyatê me kem bûn, tim wek dibê mihtacî siyanê bûn. Endamê me yê paqijiyê jî hindik bûn, cografiya bajar gelekî mezin bû. Wek dibê kesafê sikaniyê jî gelek bû. Yanî bi zorê heya me textiya bajar dikir, ew jî bi sibaha û êvarî yanî werdiyatê me sibaha û êvarî derdiketin û roma wilo jî nedileheqîn ji ber çopa bajarê Hesekê ji 250 ton heta 300 tonî evaya yewmiyen em ev çopaya ji bajarê Hesekê derdikeve. Ê tiştê ev ê em raçiyênî. Vê taliyê jî rastî wek dibê tenzîma kar jî me xeyîran, textîta kar jî me xeyîran. Me 20 aliyat me kirîn ji bo çopê, ji ber aliyatê me ê disekinîn ew taxana yanî taxek aliyayê bisekiniya wilo bimaya du roja sê roja heta Ge aliya wê biselihiyaya. Li vê dekê wek me got wek dibê sed dil feraxat. Ev aliyat dana 20 aliyat me kirîn heşt mek bûn. Di bobka bûn. Heta sahrîcê helezon jî me di do kirîn. Yanî aliyatên din jî heta melkesê jî me kirî a şar'ê am. Û li aliyê din jî mentiqa şerqî jî Me da me da muteahid ji bo a mentiqa a cenûbî ew nahiya cenûbî ewaya jî me da muteahid me got ji bo aliyatê me û û endamê me ji bo menatiqê xerbî û ê hindirê nava bajar de bikin. Ji bo zifta riyan te dî rê gelekî wek dibê te'delê hatibûn ji aliyê Wek ji aliyê hewadis carna çêdibûn, gelek rê hatibûn kolan, yanî gelek meşakilê ê rê çêbûn. Îja ji meha çara di rastî em belişîn ji roja mecbela Hesekê dest bi şixul kir em belişîn bi ziftî. Di projeyê me hebû, proja a Terqî û proja Amed. Gelek cadê ê Di nava bajar de cadê am ê ji de ê gelek cade hebûn yanî rastî wek dibê gelek tade li wan hatibûn ji wexta rejîmê jî ti îhtîmam bi wan nekiribûn ewana ew cadê ê am exlebê wan me giş zift kirin.